Birîkarê Wezareta Çandinî û Çavkanîn Afî Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Kerîm Silêman jî li vir amade ye ku ji Hewlêrê hatiye ji nêzîk ve ew xwe ji parêzgeha Dûkê lê xwastiye ji nêzîk ve vê pêşangehê û berhemên çandê wî nemê behsa pêşangeh û çend pirsê din yên girîng li gel gotûbêj bikin di vê demê de ku pirs hene girêdayî Wezareta Çandinê li ser asta Herêma Kurdistanê ku pêwîst em bersiva wan bizanîn. Kak Kerîm tu bi xêr hatî. Spas bo amadebûna we. Me tu ragirtî biborîne hin taze geheştibûn hin hatibûne nav pêşangehê de. Em ji pêşangehê dest bikin we çawa dî çavê citiyara li bazareka berfirehtir e hişta. Ev fîstefala tirî û hingivînî li bajêrê Duhokê tête gêran. Bi rastî gêrana vê fîstefalê bi dîtina me karekî gelekî giring e. Ji ber wê hindê da ku cotyarêt me bişên, bi taybet ev yê tirî berhem tînin, berhemê xwe yê tirî nîşan biden. Her wesa ev yê karê hingivînî dikin da ku ew jî bişên hingivînê xwe bîn nîşan biden. Şukir bo Xwedê ev e fîstefalê hivdê ye ku li bajêrê Duhokê tête gêran. Ev sale jî 21 cotyar tê de peşdar bûn ev yê ku berhemê tirî berhem tînin. Her wesa jî 21 hingevan jî tê de peşdar bûn û bi rastî jî ev sala belkî berhemê tirî li Duhokê zêde bûyî. Ev sala teqrîben 60,000 ton e berhemê tirî. Rêjeya 120 zêde bûye. Ca bê zêdebûnê ka Kerîm. Citiyar bazareka berfirehtir jî dixwazin çavê wan lê ye. Bazarên dî jî bêne peydakirin. Çi pêngav hene di aliyê peydakirina bazaran bû tirî jî weke eger behsî bikin hingvîn par hate hinartin bû dervey welat jî bi awayekê fermî. Wala pêngava êkê niho em dê bêjîn hingvîn belkî hindî hingvînekî bi kualîtiyeka baş e belkî nasekinitin. Daxwaziyeke zêde ye narastiye. Daxwaziya ser hey li Kurdistanê û li dervey Kurdistanê jî û belkî heke derfet hebên û heke meselen bêjîn rewşa ewlehkariyê ye li bar bitin belkî dê ev hingivîne zêdetir lê êd gelek taybet jî li Behdînan û li devera Duhokê. Rewşa ewlekarî ya sinûrî Belê belê belê. Şerê PKK û Tirkiye. Guman Ew ê çi karîgerî çêkiriye heta nû? Karîgerî zora kirî gelek gund kavlin gelek xelk neşêd biçit karê xwe biket bişte nav bîstanê xwe. Ev sala nû hebûye amarek heye bizanîn çend gund vala bûne çend cutiyar zêdetir vekişiyane ji wan gundên ku cutiyarî tê de dikin. 100% belkî ew amare li defmenî ne bes pa em agedarîn ku gelek xelk neşên bişne nav bîstanê xwe nav karê xwe heta gehişte wî radey ku ev gundê nêzîkî Amêdiyê gelekî nêzîkî Amêdiyê belkî her royê têne topbaran kirin û xelkê me neşê dikarê xwe. Amêdî û bi Sersinkê ve wê de berhemî girê navçeyeka giringa bû berhemayîna tirî û hingivîn jî di heman demê de. Li aliyekî dî kak Kerîm berî çend rojan şandeka bilind ya Encûmena Wizariya Aboriya Iraqê li Hewlêrê bû. Du rojan civînên wan li gel Encûmena Aboriya Herêma Kurdistanê û berpirsên balayên Kurdistanê hebûn. Hin pirsên gotûbêjan girêdayî Wezareta Çandiniyê û Çandiniya Herêma Kurdistanê bû. Çi xal we gotûbêj kir? Geşne çi encamekê? Berî ez evê bersivê bidem her girêdayî ew ê kombûnê ve ye çengu ev babeteke girêdayî ruznama kiştûkalî ye. Meselen dê bêjîn berhemê tirî. Me berhemekî başê lêre heye. Belkî niho hêj ew kargeh nehatîne dirustkirine ku vî berhemî bikene şerbet an bikene her berhemekî dî. Niho halê hazir bazar bazar bila bêjîn naverast û xwaroy Iraqê ye. Gelek cara asteng têne rêka cotyarê me de ku berhemê xwe bibene xwarê. Ev e yek ji mijarê gotûbêjan. Belê. Ew ev geşne çi? Ev egeştîne wê hindê roja duşembuwa bêt ez bi xwe wek birîkarê wizaretê dê çime Bexdayê dê peşdariyê kem di kombûna Encûmenê Wizariyê Iqtisadî de da ku behsê riznama kiştûkalî bikeyn û behsê wê hindê bikeyn ku rê nête girtin li hemû berhemê me yê li Kurdistanê tête berhem înan wextê tête rewanekirin bo bajêrê di naverast û xwaroy Iraqê. Vêca berhemêt me bin bila bêjîn yê samanê ajelî bin an berhemêt me yê dî bin wek sewza û fêqî û heta dumayê. Ev êk ji babeta bû yê twê kombûnê de hatiye behskirin. Babetê duwê ê giring babetê xutta zîraî ye. Plana zîraîye ya zivistanê ya ku her sal tête danan. Em belkî ji wizareta me, Wizareta Çandinê û Jêderên Avê me sê nûnerê teyîn di wê lecna bilind de. Ev e em du kombûna hazir dibîn. Kombûna ew ê seredanê ji da behsê vî babetî hate kirin ka em li herêmê çend erdî çînîn, çend jê dêmî ye, çend jê avî ye, her donimekê dê hesabê te kirin çend kîloyê di genmî jê çêdibin. Îca baş e ka Kerîm a bêre bibûre ez te rakim. Belê. Da ku ew amar bigehne wan. Belê. Ya kiştûkal ya genmî hebû ev sala we rêkûhêviyek kiribû ew amar dane wan. Belê. Ewan her kêmtirî wê wergirt genim ev sala ya ku we diyar kirî ku çend hatiye çandin. A bo vê xalê we çi kiriye? Bi hevbeşî dê rûpêviyê bikin vê carê yan çi? Ew bi xwe babetê danana xutta zîraî teqrîben çar pênc wizaretê de peşdariyê dikin. Êk ji wizaratê giring wizareta darayî ye. Bêt wizareta maliya Iraqê bêjit ka di ev sala me çend temwîl hebit bo kirîna genmî. Wextê ew we dibêjin vêt wizareta jêderên avê çengo li wesat û cinûbê Iraqê çandina genmî hemî bi avdanê ye, çandina dêmî nîne. Vêt wizareta jêderên avê jî bêjit ka me çend av heye dê şêyn çend donimêt erdî bi genmî biçînîn. Şikir bo Xwedê li devme li Kurdistanê babet rengekî dî ye. Belkî li devme baran barîna hey, menatiqêt mezmûnêt heynêt baranê, menatiqêt şubih mezmûnêt heynêt baranê. Ji ber vê hindê roja duşembuwa bêt em dê çîn da ku bişêyn ka çendî bişêyn ew rêjeye ye li dîf ew ê temwîlê bit. Çengo par bi rastî ew rêjeya hatiye tehdîdkirin me şerekî mezin kir wek Wizareta Kiştûkal heta ku bûne 700,000 ton, pêrar 500,000 ton bûn. Ev sala dê kar keyn ka bişê bizanîn dê çend bit li dîf temwîlê, dîf ewî parê tête texsîskirin bo kirîna genmî salane. Baş e kewata kak Kerîm, encama wan kombûna erênî ne û kombûnên din jî divê lê dîf werin. Her ew nîne ya duşemê ew te behs kir belkî hindekê din jî dîf werin. Bes niha da ku dema berhemê çandîn zorbeya Herêma Kurdistanê berhemê çandî di havînê de pê digehin vî wextî de hene bazareka zêdetir pê divêtin û hinek rêgirî hebûn li xalên pişkîniyên di navbera parêzgehên Herêma Kurdistan û Iraqê de. Vê demê de çi tê te kirin? Li ser erzil waqe bi rastî ew xale niha rêgiriyê nakin, encamên van kombûna ev erênî ye, gehiştina aliyên peywendîdarên ser van xalên pişkinînê jî. Belê belê. Eno halê hazir her êk li vî bacêrî berhemek hebit divêt bete bila bêjîn Mûsil an bete bacêrê diyêt Iraqê, wesat û cinûbê Iraqê bes dê teyîdekê bet ji berêwberayetiya giştî ya kiştûkala me ya Dê kî ve bete kî ve? Dê ji berêwberayetiya giştî ya kiştûkalê Dihokê bet û dê li wê rê bi wê teîdê dê derbas bit û berhemê xwe bete xwarê. Ew dê îtîrafê wê teîdê kirin ke bi rexê xwe ve tiştek nebêtin dê ji werin tûmar ken Dê îtîrafê vê hindê ken dê mînet mewzûê mirîşka û hêka babetekî diye ew dê mînet ku îtîfaq bête kirin li ser şehada sehî vê şehadeke sehî hebit. Ku meselen eve tenduristiya wan e baş e da ku bêne derbaskirin. Baş e. Gelek spas rêzdar Kerîm Silêman, Berîkarê Wezareta Çandî û Çavkaniyên Av. Gelek spas bo amadebûna we. Mandî nebe. Spas.